Gundê Ewînê Gundê Ewînê gundekî girêdayî bajarê Kobanê ye. 35 kîlometre rojavayê bajarê Kobanê dikeve. Ev gund nêzî çemê Firatê bi 2 kîlometreyan e. Di gund de zêdeyî 250 malî heye. Ev hemî mal Kurd in. Di nav wan de Ereb tune ne. Ev gund di çandiniya daran û zêviyan de dewlemend e. Ev gund di sala 2014 de ji ber êrişa DAIŞ'ê koçberî Bakurê Kurdistanê bûne. Piştre 2016 de hemî gund vegeriya. Ji ber zordariya DAIŞ'ê de vî gundî çar şehîd dane. Şehîdê yekemîn Şehîd Newres Heqî. Piştî wan di êrişa komkujiya li ser Seda Tişrînê du şehîdên din çêbûne.